sivîlan, her sê mertalên azadiyê em sersaxî dixwazin û em dibêjin şehîd namirin. Cîhan hemû jî dizane terora mezin, irhaba mezin ya ku îro cîhan tehdîd dike Erdogan û hikûmeta wê ye. Ne Bakurê Kurdistanê, ne jî Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistan, hemû cîhan li kî derê êrîş, alozî heye, her tim dewleta Tirk destê xwe avêtiye wir û terora xwe li wir meşandiye, bi taybet ji bo gelê Kurd. Ji ber ku yê ku di Rojhilata Navîn de qetil'amê gelan dayî meşandin, dewleta Tirk e. Dewleta Tirk her tim bi hicetên xirab êrîşê gelê Kurd dike û bi taybet xeta azadiya jin dike. Berî vê deh sala heval Sara, heval Fîdan û hevala ku bi domlomasiya dihata naskirin ku ji bo maf û heqê gelê Kurd di cîhanê bide bide naskirin, tekoşera ciwan hevala Fîdan, hemû hevalên me ê ku têne hedefgirtin, armanca dewleta Tirk ku dixwaze vê vînê bide tunekirin. Li Parîsê jî kiryarên dewleta Tirk nehatine sekinandin. Îro ti xwestekê me li dewleta Tirk nîne. Lê em weke gelê Qamişlo, wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî, wek hemû gelên ku ji bo azadî wekheviyê di cîhanekî rast de, di nav hevsengekî demokratîk de jiyan bike, em wê ji cîhanê dixwazin. Demeke nêzîk gereke kiryar û pîlana hatî kirin ji bo qetilkirina va hersên sivîla gereke ji me re were rastiya wê û heqîqeta were diyar kirin. Kujerê wê em dizanin kî ye, lê belê em dixwazin ji cîhanê re were naskirin. Kujerê van her sê hevalê me Erdogan e. Kujerê wê hikûmeta AKP'ê ye ya ku xwe li ser xwîna gelan xwe dide jiyan kirin. Hevala Evîn xwediyê wê keda ku felsefeya jiyanê, felsefeya jin, jiyana azadî ji bo jinan hemûa ked daye û ev heqîqet ji me re daye raberkirin, ji bo ku em rastî û heqîqeta qetilkirina van hevalê xwe nas bikin, em ê li qada bin, dawa me li Ferensa ye, dawa me li hiqûqlinsan e, dawa me di dadgeha navnetewî ye. Ji bo wê em ê ti cara ji qada newinekişandin, wê her tim tekoşîna me berdewam be. Heta ku rastî û heqîqet were diyarkirin, heta ku kujerê me werine dadgehkirin, em ê ti cara dev ji doza xwe bernedin. Doza me, berxwedana me, tekoşîna me wê her tim berdewam be. Çiqasî dewleta Tirk bixwaze tecrîdê li Îmralî bide meşandin, kimyasalê li Çiyayê Kurdistanê bide meşandin, li Bakur Rojhilatê Sûrî teyarê xwe yê bê mirovayî mirova hedef bigire û li Ewropayê bi van sînaryoyên ku kesek bawer nake ev hemû kiryarên Erdogan in, ev hemû wereqeya wî û kaxeza wî ya dawî ye, dizane ku ê were tunekirin, wê li ser vî de vê destê vî gelî bi tekoşîna vî gelî Erdogan û hemû Necatperestên ku naxwazin Kurd di vê sedsalê de hebin wê werine tunekirin. Berxwedan û tekoşîn ya vî gelî wê bi serkeftinekî mezin were tajîdarkirin ji ber ku em dizanin em xwediyê heq in, ji ber ku em dizanin em ji bo mafê xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo rastiya xwe tekoşîn dikin.